Îshaq saleke bajarê xwe nedîtî û ji ber daiş awareyî nahiya Elquş bûye. Ew nerazî ye ji bêdengiya aliyên peywendîdar beramber nekontrolkirina deverên wan û dixwazît deverên wan jî li deşta Neynawa bihine kontrolkirin. Sabah el-Bakir alladhi naqum bihi wa qabla an. Her spîdehê ku em ji xew re dibîn û heta dinivîn hizir di bajar û kenîsê di xwe de dikeyn û dixwazîn zîtirîn dem de zivrên ser mal û halên xwe. Piştî li sala çûyî daiş hatiye di nava Mûsil û qezayên Tilkêf û Hemdaniyê de û hin deverên dî ku piraniya mesîhiyên deşta Mûsil li wan her du qezaya akincî ne, Her li wî demî û piştî mehekê careka dî hêzên pêşmergehî gundên Mişêrfa û Tilisqûf û Baqûfa yên mesîhiyan kontrol kirin. Ew digel hindê de ne ku mesîhî jî pişikdariyê di hêrija deverên wan de bikin. Teawun bi hêzekê mesîhî ya gel pêşmergê me û asayişê me baş e. Hindî pitir e çêtir e. Diayê Xwedê Teala dikim heta miletê me û pêşmergê me û asayişê me serkeftî bîn û her ku hêzekê hebit mesîhî ye xwe hazir kir bo şerî bo tehrîrê mintiqê me ew şik baş e. Plan bo kontrolkirina deverên Mesîhiyan li deşta Neynawa amade ye, belê çaverê hêrişa Mosil dikin. Ji bilî pişikdarîkirinê li piştî kontrolkirinê jî biryar ew e hêzên pêşmergehî her li wan devera bimînin. Xwe taybetmendiya xwe heye devera Mesîhiya ku wicûda Mesîhiya pitir e ji xelkekî tir. Bes fewcekê ew devera fewcekê nayête girtin ku tu bijî fewceka Mesîhiya. Bes çep hêzê pêşmergeyî dê himayeta wê ken ew jî dê tevkar bin gel hêzê pêşmergeyî milê wa dê milê hêzê pêşmergeyî bibî. Ildîf Amaran pitir ji nîva Mesîhiyên Iraqê û Başûrê Kurdistanê koç kirîne bo dervey welatî. Noke nêzîkî 600,000 Mesîhî bi tinê mayne û piraniya wa jî li parêzgeha Duhokê akincî ne. Mesîhî dixwazin ku ew deverên mayî yên nehatîne kontrolkirin hem bi zîtirîn dem bêhne kontrolkirin hem jî piştî kontrolkirinê jî hêzên pêşmergehî tê de cîgîr bibin. Her wekî ew dibêjin baweriyeka mezin bi wan li vê serbora çûyî ya hêzên pêşmergehî heye. Nasir Elî Rûdaw, Nêzîk nahiya Elqoş, Deşta Neynawa.